Piştî ev rûspêdê polîsên Duhokê hatine agehdarkirin ku laşê jinekê li Aqarê gundê Qarqarava ye. Êkser li vêrê polîsên belgên guneha û her wisa polîsên nehêlana gunehbariya qesta cihê rûdanê kir cihê dîtina evî termî. Diyar bû ku jineka 35 salî ye û bi guleyan hatiye kuştin. Piştî vekolîn hatiye kirin û vedîtin li cihê rûdanê hatiye kirin. Diyar bû ku bi gule hatiye kuştin û hate rewanekirin bo nûjdarê dad da bizanin egerên evê rêdanê çi ne û vekolînê tê de dest pê kir ji layê nivîsîngeha kuştin ya polîsê nehêlana gunehbariya. Piştî borîna demekê kurt bi kujî anku vî tometbarî xwe radestê cenabê rêveberê polîsên parêzgeha Duhokê kiriye û nûke li jêr vekolînê ye bo zanîna egerên diristên Evê tawana kuştinê ku wisa hatiye diyarkirin heta nike ji egerê kêşeyeka civakî ev tawana hatiye encamdan û vekolîn dê li dîv bendê 406 ji yasayên sizayî hête kirin gel vî tometbarê bikuş.